Helwesta Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem La yanzurullahu ila abdin la yuqimu sulbehu beyne ruku'ihi ve sucudih. Rabbil Alemin na sehkete wî kesî evê ku wextê nivêjê diketin pişta xwe rast naketin navbeyna sicde û ruku'ê xwe de. Wextê çîte ruku'ê û çîte sucudê û rat bîte ve hendiyê bileze pişta xwe rast naketin. Ser xwe vê nivêja henaketin. Ev kesê hecî Rabbil Alemin yê jê eciz e û nivêja wê ya qebîl nîne. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem êk dît, nivêj kir, lez û bez ve gelek serî kir û hate dev Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberî gotê bi zivire nivêjê bike te nivêj nekir. Dîsa çû nivêj kir, helwesa serî çû kir hate ve Pêxemberî dîsa dubare kir, hele nivêjê bike gotê te nivêj nekir. Cara sê jî her dubare kir. Gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ey Pêxemberê Xwedê ez ji vê pêvetir nizanim. Ez çawa nivêjê bikem? Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ebû got gotê wextê tu çe riku'ê dê itmiinan vê li dev te hebîtin ser xwe wextê rabiye vel ser xwe wextê çe sucdê ser xwe dilê xwe vê nivêje hevêt encam dey درست حقê vê nivêje hebdey heta Rabbil Alemin ji te qebîl ket û bêjne vê eve nivêje û nivêjeka dirist û sehîh e. Ev kesê tosa bi lez û bez ve nivêja xwe jî dikin bila tewbe bikin û li ser xwe nivêja xwe bikin, nivêja wî bila bes ya farz bîtin sunneta neketin bes bila ya can bîtin. Hindekê teydê 20 sunneta serê ketin her keennema wextê ça Pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem Tayrek tomkî dixotin çend zîka serê xwe li erdî didetin û radikete ve wextê tomkî dixotin dek wesa sucdar ben. Ev kesê te nivêjê tu wan qebîl nîne û vê tewbe bikin û xwe bizivilne ve. Helwesa sinfekê dî û sinfê dî mahîkê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem behs kirî ew e ku Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem la yanzurullahu ila raculin ata raculan ew imra'atan fi duburi. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem haşa zalam çîte dev zalamî û cinsî û fahişê gelê ku dibikin yan jî zalam çîte dev xêzana xwe ji layê piştê ve ev her du sinfê tejî Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Rabbil alemin nasehkete vana û yê ji vana eciz e. Xasaten em ev diket bînî gelî bisilmana ku çûna zalamî li dev zalamî çi nemayê dê bîte tiştekî adî nav hindek mujtema'a de ku li dewletê kufrê û غêrî bisilmana tiştekî adiye li dev wan e ku bi resmî zewaca hey navbeyna jinkê bû jinkê û zalamî bû zalamî de zalam şî bi zalamî diketin dev wan e tiştekî adiye. Belê pa mujtema'ê bisilmana ev tişte hindiyê kirêt hindiyê şenî û bête nav mujtema'ê bisilmana de û nav mujtema'ê bisilmana de rewaş bê bête dan wekî em bînîn hindek navê rêxrawa û navê hindê ku mafêt însana bi zivrîn neve û her yekê bi keyfa xwe bîtin kes nebêjte kesekî ev filan tiştiyê xelet e bi navê hindê taxivin yê rewacê bo vê şûla hedden ku tiştekî adî bîtin zalam çîte dev zalamî haşa û şîp ê ku du bikin. Tiştekî hindiyê kirête heta nûke ku qewmê Lutî aleyhisselam Lut aleyhisselam pêxember bû. Qewmê wî hindî ev fe'la het kir ku Rabbil Alemînî wextê ezab da gund ve hemî ve rakirin û dev û dev ev gundê he û ev cihê he li erdî day û hemî hîlak birî sera vê gund neha he ku zalam çûne dev zalama ji ber vê fe'la hinda kirête kes navê eyalê xwe nakete Lut jî. Adem aleyhisselam meytey navê eyalê xwe dikene Adem, Nuh, İbrahim, İsmail, Muhammed bes hind ev fe'la hinda kirête kes navê eyalê xwe nakete Lut. Ku me'al ilm Lut navê pêxemberekî ji pêxembera jî. Belê hind fe'leka kirêt dev qewmê vî pêxemberê he hebû xelk jê tirevîtin. Ev dike navê azadiyê ku wekî em bînîn her sal dewletê dî û koçka spî jî elemê nêrbaziyê û regezperestiyê yê helawîstî koçka spî ke nema tiştekî adî bîtin. Û car car em bînîn dîvelankê wan jî nav me bisilmanan de van tiştê tebelav dikin. Ev elemê renga û reng ku şeş rengin ev eleme elemê wan ew dibînî gelek cihatê te bilindkirin nav bisilmanan de jî. Ev fe'la heya kirêt vêt însanê bisilman ha jî hebîtin ha ji eyalê xwe hebîtin bi rêka îlamê û înternetê û televizyona dikene serê vê eyalê heda hêdî hêdî tiştekî besît û adî bîtin def wan sibehî tûşî vê bêexlaqiya hev bin.